Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî lê beriya ku em bultena xwe ya cîhanî bi dawî bikin weke deynekê li ser xwe dibînim ku divê kêmekê jî be ez qala hevrêyê xwe yê şoreşger Seyîd Evran bikin. Dibe ku ji bo danasîna û nasandina wê demekê zêde pêwîst bike lê bi awayekê kêm jî be ez dixwazim bêjim ew yek ji pêşeng, yek ji şoreşger, rojnamevan û hevrêyekê Hêja bo ku keda wê di xebatên ragihandin û çapemeniya azad de bê hempa xebateke xwe ya zêde hebû. Ji bo vê yekê ez dikarim bêjim bi şehadeta wê her çiqasî em xemgîn bûn û dilgiran bûn lê weke hemû hevrêyên çapemeniyên wî em dikarin bêjin heta ku em sax in wê deyndarê we bin û wê minnetdarê we bin û bi vî awayî jî em ê hewl bidin xeta ku we meşandî û we em li ser wê yekê fêr kirine jî bigihênin armanca ku we dixwest û bi vî awayî em digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.